Li Rojavayê Kurdistanê rejîma Esed ji aliyekî ve her wiha rêveberiya bi ser Partiya PYD ve ji aliyekî din ve rêbazên xwe yên xwendinê li ser dibistana belav dikin. Ajansa fermî ya rejîmê sana belav kiriye, goşaxê dezgeha giştî ya çapaminî û pirtûkên dibistana dawîtirîn komên pirtûkan yên hemû qonaxan wergirtine û wê dest belavkirina wan pirtûkan bikin. Ajansa Navborî da zanîn got dezgeha Navborî 66,000 pirtûkên dibistanan wergirtine. Rêveberê dezgeha navbûriya bi ser rejîmê ve Xedar Salih ji ajansa navbûrî re ragihand, got ew pirtûkên wan wergirtine berdewamiya hejmareke din ji pirtûkan got wan berî niha jî wergirtine. Navbûrî da zanîn got wan dest bi veguhestina pirtûkan bû embarên taybet li hemû bajaran kirine ta ku dest bi belavkirina wan li ser dibistana ji bo sala nû ya xwendinê bikin. El Salih her wiha diyar kir got 2,450,000 pirtûkên dibistanan li cem wan e û dê pêwîstiya hemû parêzgeha Hesekê biqedîne. Ji aliyê xwe ve rêveberiya bi ser Partiya PYD ve jî biryar daye got îsal hemû rêbazên Pola Yek, Du û Sîsiyê yên seretayî bi zimanê Kurdî bin û rêbazên rejîmê qedexe kir. Li gorî dîmenên ji wan rêbazên PYD hatine belavkirin her wiha li gorî got çavdêr dibêjin got rêbazên Partiya PYD got felsefe û îdeolojiya serokê Partiya Karkerên Kurdistanê Ebdallah Öcalan di nav de ne, xizmeta projeya xwendinê bi zimanê Kurdî nake û ew jî mîna rêbazên rejîma Behsên got felsefeya Hafız el Esed têde belav dikirin. Encûmena Niştimaniya Kurd jî di dexuyaniyên xwe de ew rêbaz red kiribûn û gotibû got derbasbûna rêbazên PYD bi vî şîweyî şaş e, tevî got kesên ew rêbazdanî ne pisporin û ne jî mamosteyên got wê rêbazî bidin xwendin ne pisporin. û ew yek bibe sedem got rêjeya koçberiyê bêhtir bibe û rewşa xwendinê tevlî hev bibe û berê Rojavayê Kurdistanê didin nasiyê. Hêjeya gotinê got li parêzgeha Hesekê 2400 dibistan ji bo hemû qonaxan hene, di nav wan de 2200 dibistan ji bo qonaxa seretayî ne.